Îsal ta niha sal işik derbas dibû. Loma jî xelkê Kobanî bi vê berfê pir kêfxweş in. Ji xwe ji ber bûyerên ku li bajêr hatiye qewimandin ku çi tiştekî normal bê jî li cem neşteciyan dibe cihê kêfxweşî. Em kêfxweş in careke li Kobanê hîsal berf dibare. Bi şeklî tebîî ku rengê erdê gewr dibe kêf me re xweş dibe, tefaulek çêdibe. Milet gişkî pê kêfxweş e, milet pê dilîze. Yanî tiştekî xweş e, xerîb e. Ketina berfê li hemî cîhanê tiştekî normal e. Lê li bajarê Kobanî taybetmendiyeke xwe yê cuda heye. Ew jî ku kêm dibare, heta rojên navnîşan jî bi berfê tê naskirin. Dibêjin sala berfê bariyaye, sala ku berf xort hatî xwar. Rengê spî xwe kirê, kerasê spî, berf rengê aştî ye. Di pêşî vê salê de milet hêvî dike ku vaya hêviyeke xêrê be û aştî bîne gotî îstiqrar di li mentiqeyê çêbibe. Ji sibeha de her kes li kolanan e. Kal, pîr, zarok bi vê berfê şa dibin û asoyê mûsima xêrê bi vê berfê tê xuyakirin. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.